Kefta pêncemîn salveger li ser şoreşa Sûrî. Tevgera Ciwanên Kurd ahengek berfereh li gundê Heyaka ya girêdayî bi navçeya Girkê Legê ve li dar êxist. Li wê ahengê aleya Kurdistanê û şoreşa Sûrî hat hildan. Paş re stran û dirûşmên azadiyê û rewxandina desthilata Sûrî anîn li ser ziman. Lê berî ew aheng dest pê bike, cemawer rawestiya xolekê bêdeng, rêzgirtin li ser giyanê pakrewanê rêbaza azadiyê. Şoreşa azadiyê, şoreşa rûmetê ne ew şoreşa hin jê kesên di muarada mîjî qirêj de pê dipakin wek Besam Ceara wek xeyrî wana ne ew şoreşa. Şoreşa azadiyê, şoreşa rûmetê em ê her û her berdewam bin pêş. Salvegera salvegera şoreşa Sûrî em vê ahengê li dar dixin ji ber em bêjin no şoreş berdewam e û heta ev rejîmê sitemkar li ser hukm in em rûxandina wê dixwazin û em dibêjin xortê tevgera ciwanên Kurd li ser vê şoreşê berdewam in û Heta ev rejîmê sitemkar ser hukmê xwe ne û li ser miletê Sûrî qesef dikin û dikujin û xwendimijin heta ew neçin em ruhê şoreşî û nûjenkirî em bernadin. Welatiyên Kurd hê berdewam in bi piştgêriya şoreşa Sûrî. Bi rastî gelek hêviyê me ke miletê Kurd di wê şoreşê de hebûn. Daxwaza me mafê miletê Sûrî bi werê bijê anîn bi tevayî. Bi taybetî mafê gelê Kurd û daxwaza me berî her tiştî federaliyet bû. Bi gorî miletê Kurd ji xwe re dibînê li Kurdistana Sûrî û daxwaza me her ew federaliyet e û mafê me were pêkanîn. Hê şoreş berdewam e. Em em bi hêvî ne ku ku Kurd di şoreşa nû de bigihine mafê xwe, bigihine heqê xwe, karibin federaliyek hebe û wilo hebe. Em zanin bi rastî belkî di şoreşê de gelek dijmin di aliyê heta di aliyê opozisyonê de jî gelek Di aliyê dijî di mafê Kurda derketin bes di vê yekê de jî çê nabe em bêjin wela em jî dijî vê şoreşê ne ne em em jî em di roja ewilî de jî em vê şoreşê rabûn û ev şoreş ji bo bigihê mafê Kurda bigihênê we heqê Kurda bigihênê we. Nivîskar Ednan Beşîr hêvî û omîdê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî girê didan bi serketina şoreşê û bawerî tanî bi pêşerojeke geş û şadî. Hêviyê me ev şoreşa henê tevî ku ji li ser rêya xwe ji rêya xwe derketiye lê wek netewa Kurdî em ê hima her qizinc nabikin û em ê mekasime pêk bînin. Yek jê hebûna miletê Kurd kesek nema karê binçav kê. Di do em ê mafê xwe yê netewî pêk bînin pêşerojê de wek destpêkê de jî federaliya netewî li Kurdistana Sûriya û em ez baweriya em de rojnê xweş û geş pêşiya me. Şoreşa Azarê ya 2011 an ya ku brûskê wê ji nav teliyên zarokên Dere'e dest pê kir, paş re dipijiqî her çar aliyên Sûrî. Miletê Kurd ji roja yekem ve beşdar dibû û nirxê wê tevlîbûnê didanî. Lê gelo milet wê dikaribê mafê xwe ji nav destê neviyên Kuleyb û Cuheyş bistîne û yan wê dikaribê bi diplomasî û hêza xwe xwe ferz bike di vê çarçoveyê de?